Pêxember aleyhî selatu weselam bêjit weyl bo wî kesî, weylun lehu, sê cara weyl bo wî kesî, yanî gelekî teyîn dibêjin bira ma em ê sehbet to dikeyin. Ê diçin bi xwe wê hindê alemek pê bikeyîtin an çend loykek û filanek û rastî ev e zor û xeter. Ev xwe Pêxember aleyhî selatu weselam bêjtin yê heydî êk kelîme ket sebeb wê kelîmê 70 sala dê di cehnemê de çîte xwarê. Nein rastî zor û xeter e. Wextê Pêxemberî aleyhî selatu weselam wextê hindek li munafiqa vîya bi xwe rêkê ben sehbeta bikin sehbet bi xwe Pêxemberî û sehaba kiribûn taxiftin ê ayet ser hate xwarê kafir kirin. Yanî gotî me sehbet dikirin wextê ayet dibêjtin înnema kunna nexûdû we nel'eb qul ebîllahî we ayatî we resûlî kuntum testehzîûn la te'tezîrû qed kefertum. Yanî gelekî teyîn dibêjin bira ma em ê sehbet to dikeyin. Ê diçin bi xwe re wê hindê alemek pê bikeyîtin an çend loykek û filanek û rastî ev e zor û xeter e û Pêxember aleyhî selatu weselam bêjit weyl bo wî kesî, weylun lehu, sê cara weyl bo wî kesî, ew kesê durwa bike di alem pê bikenîtin û her wekû min gotî dînê îslamê zorê xeter e. Tu behsî behsî Quranê bikey, behsî Xwedê Teala bikey cele ala, behsî Pêxemberî bikey aleyhî selatu weselam çi sebet vebîtin û xeyrî sebet ve dê însan pê kafir bîtin. Ser me wacib e Loyfêt însanêt hotuva yêt xirab yê bi xwe sehbeto bi dînî biken û sehbeto bi nivêjo biken, însan sehne ketê û îhmal ketin. Do bîta îbret bo hemû alemê.